Merheba gelî temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz û xoşewîst. Bi bernameyeke din bi Kurdnameya Keremo li ser ekranê Netew TV dîsa min li pêşberî we ne. Hêvîdar im ku em ê demekî xweş bi hev re derbas bikin. Piştî hefteyeke din aha careke din em li vir in. Mêvanekî min î gelekî hêja, mêvanekî min î ezîz, dostekî min îro li vê derê li Kurdnameya Keremo mêvan e, li dîwana Netew TV ye. Xembar Farqîn, serçavê min re hatî. Serçavê Neşê, spas dikim. Bi rastî ez kêfxweş bûm ku te îro me kir mêvanê Kurdnamê û spasiya televîzyonê jî dikim. Bi rastî xebatê te gelek xurt in, gelek baş in. Bi salan em hev nas dikin, ev xebatê te bê hempa di nava civakê de jî ji ber wê yekê ji ber xebatê te, ji ber keda te ez zanim tê hez kir ji bo wê yekê ez ji bo Dubare dubare kêfxweş im ku tevlî bernama te bûme. Ez jî gelek şad im dostê min ê hêja. Wekî ku te got ev e demekî gelekî dirêj e em hevdu dinasin. Dostaniyên ji berjewendiyên şexsî dûr her berdewam dikin. Ser çavê min, ser serê min re hatî. Xembarê bira. Ez dixwazim di destpêkê de tu ji me re şiîrekî bixwînî, me hê vegerin di derbarê xebatên te de. Xembar Farqîn wekî ku dibêjim temaşevanên hêja. Xembar Farqîn ji Farqînê ye wekî ku ji navê xwe jî di navbera Farqîn û Pasûrê de ye di rastiya xwe de. Xembar Farqîn wekî ku min got ev e demekî gelekî dirêj e em hevdu dinasin. Xebatên wî yê di navbera yanî li ser çandê, hunerê, ziman gelek in. Pirtûka wî derketibû di gelek bernameyên xwe de ez bi sala ye helbesteke wî dixweynim ya bi navê Şopa Ziman ez ê îro ji bo re parve bikim. Gelek heval, gelek însan wekî helbesta min dizanin bi rastî yanî ji ber ku ev demekî dirêj e min xwendibû helbesta ya li ser ziman lê min di klîbê de jî nivisandibû di gelek ciyan de jî dibêjim kekê xembar nivisandibû ya bi navê Şopa Dîrokê. Ez ê îro wê jî bixweynim lê ez dixwazim herî zêde îro xembar ji me re şiîran bixweyne. Kitêba te jî, pirtûka te jî li ser xêrê be. Spas dikim. Bi rastî li hemberî te helbest nivîsandin û xwendin ne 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 wekî ev e. Estağfurullah. Lê belê spas. Em ê ji hewl bidin ka helbestekê bixweynin. Ser çavê min, ser serê min were. Ku tişt kêmasî kir em lêborîn dixwin ji temaşekirinê. Zêdayî heye kêmasî tune ye. Qirêjiya derewan, erzaniya hêviyan niqutiye rihê te. Noqî bê baweriyê bûye pêşerojên te. Nifira kewê li te hatiye kirin. Tu xwe nabînî, te xwe kuştiye, lê li kujerên xwe digerî, peyv têra hêsên te nakin. Ji kezebê biqîre, şîna xwe li dar xe, bê şerm, bê tirs bigirî. Bila laşên te bi rûndikên te bê şûştin, hêsrên xwe veneşêre. Te hestên xwe ji esmanan re vekiriye, li hemû olgeh li te hatine girtin. Ne tenê hevalbendê te, pêxembera jî pişta xwe daye te. Bêdeng nemîne, biqîre, biqîre, bigirî. Bila ji dilên te êş û azar biherike, belkî te bibîze xwediyên bêxwediya. Siheta te xweş be. Çavê min î. Xembarê bira, di helbestên te de, di helbestên te de kanî, rûbar, gund û çiyayên Kurdistanê bi taybetî yê herêma Farxîn û herêma em bêjin di navbera aliyê Batkane ku dibêjin Zozanê Şênê, Deşta Xezaliyê, Deşta Xezaliyê, saet xweş. Zozanê Şênê, Çiyayê Andokê, Serê Spî, Heta ew kanî rûbar gelekî di nava xwe de bandê cihên gelekî gelekî dîrokî ne. Te gelekî vana binexşandiye. Sedemekî vî çi ye gelo? Bi rastî huner têr û tije hunereke wî heye. Me mînak te qala bandê kir, bandê bi serê xwe Belê, helbet. Em dinihêrin aram ji wê wê çandê îro dinihêrin wekî mamosteyekî cîhanî em ne vê bi tenê kurd e. Ne ê kurd e jî ne wisa ye. Lê belê dinihêrê wê çandê ku li xwe bar kiriye biriye kiriye cîhanî. Dema ku em kurd em vî perçî nebînin me mînakî re em çavê xwe ji hinkî wêjeyê kurdî re digirin em baş wan dernaxin ser rûyê erdê. Wekî ku te got li çiyayên Kurdistanê dema me merû digire dest xezalî jî taybetiyekî wê heye. Zimanê xwe çawa parastiye, çawa ev merû dikare vê berhemekî Merwaniye ye. Tu Farqînê dinihêrin, li Bat dinihêrin, mîna ku merû digire dest wêjeyekî wî, çandeyekî wî bi serê xwe heye. Me jî xwest hinekî di wê hêlê de em wî wekî çanda wî bînin ser ziman, wekî. Tê rivandin wek jî me wisa hewl da em têkin helbestê xwe jî yanî wê rengê de. Saeta te xweş. Tiştekî bêtir jî bala min di xebatê te de dikişîne, Farqîn pir li pêş e. Belê. Yanî wekî erdnîgarê belkî herêma we Farqîn e lê tu di navbera Farqîn û Pasûrê de yî. Belê. Tu Farqînî yan Pasûrî? Ez çiqas li Ez ji Pasûriyê re bêjim. Ez bêjim, ez wê ji te re bêjim. Bi rastî Pasûr me belkî jiyana xwe de du car tê car çûbû mekê. Em ciyê ku em lê ne piranî belkî tu zanî welatê me gorî ku dagirker e gotî ev re Kê derê qeş kirine li gorî wan e rast e. Lê perçeyê ku em lê ne li ser ew kê Farqînê. Belê. Di wê alî aliyekî me çem di nava çe vî ala dibin Batman, vî ala dibin Pasûr, vî ala dibin gundê me di nava ewkê de ye. Lê dema ku li ew belgehê fermî dinêrin yanî ê dewletê gorî Ê piştî piştî cumhuriyetê, piştî komarê dinêrin. Em dinêrin wekî Pasûr heta Mûş Mûş. derbas dibe. Lê di ewkê wî de dinêrin di es esiyeta wî de dinêrin Em li ser Farqînê ne. Farqîn ne. Erdnîgariya Farqînê gelek mezin e. Ez çima wî jî dibêjim Farqîn bat me kesê ku em lê ne em xwe digihînin wî ji ber wê yekê wekî malbat em nebê eşîr ji bat binî dost bat binî dostkî em ji wê derê taybetî ke Farqînê bi wî rengê heye tu dinihêrî agirê li Farqînê Pê dikeve cîhan pê pê germ de, dil pê germ dibin. Çanda kurdî, kurdewarî pê pê germ de. Ji wê yekê me xwest hinekî em ji xulberî û agirê em germ bikin. Kiriye. Saeta te xweş be. Ez li benda vê bersivê bûm. Bi rastî jî Farqîn di dîroka cîhanê de, di dîroka kurdan de dibêm dîroka cîhanê bibexşin. Di dîroka kurdan de Kurdistanê de cihekî gelek gelek muhîm e, gelekî girîng e. Zaravayê kurmancî taybetî li Farqînê pir paqij maye, pir sade maye. Tevî ew qas zext û zordariyên stratejîk ku li ser Farqînê hatiye kirin jî Farqîn xwe parastiye ji ber ku neviyê Bad e, ji ber ku neviyê Merwan e. Belê. Baş e. Strana helbesteka te ya Farqînê heye. Ji me re bixwîne. Bikevne kê ka. Erê walla. Helbesta zarokên Farqînê ez gelek jê hez dikim. Em silavê xwe ji mamoste re jî bişînim. Mamoste Miraz digot em destê xwe têkin tûrik Çi derket? Çi derket? Ne, tu ya Farqînê ji me re bixwîne. Tu tu helbesta Farqînê ji me re bixwîne di rûpela 52 de ye. Dibe, dibe. Belê. Piştre jî ez ê helbesteka te bixwînim. Ser sera ji xwe helbest xwendin bi te dikeve. Em dibêjin bi rastî me got xwendin û nivîsandin ne keve disa dubare em bêjin em kêmasiyê xwe Tu binivîse, tu binivîse ez ê jî bixwînim. Zarokên te bûn di tariyên dirêj de deriyên rûnahiyê li me vedikirin. Zarokên te bûn bi tilîliyên stranên qedexe dibûn serkêşên govenda azadiyê. Zarokên te bûn bi destên biçûk dilên mezin hêviyên pêşerojê tov dikirin li kolanên te. Zarokên te bûn bi awirên xwe bawerî didan daxwazên bav û kala. Zarokên te bûn bi kevirên destên xwe tar û mar dikirin siwarên tûrihanan. Zarokên te bûn bi egîtên xwe gorên betonî reşkefenan diçirandin Farqîn zarokên te bûn. Emrê min. Çîroka bext reşiya te nabe mijara şevên zivistanê. Di dojeha wî bajarê de tenê xwe bi tenê dihêlim. Her xwe davêjim bextê stranan. Ew min dibin zarokatiya min. Li zozanê Mûşê wek xewnekê bi rêketina koçeriyê min çavê xwe vekiriye. Li ber agirê tifikan bi dengê dengbêjan di bin konê heft stûnî de min xwe nas kiriye. Ez li kurdî hatime mêjandin, ma ziman ne dayik e. Ma ziman ne dayik e, lewre bûme evîndarê zimanê şêrîn, ziman evîn e, ez evîndarê kurdî me, evîndarê zimanê dayika porsipî me. Dûra ji êşa kurmê darê ez jî bûme xembar, bi ji xwe pirsan tije ketime pey şopa stranek zîz, li nav û dengê xwe geriyame, ne li ziyaret û mexberan, ne jî li dergahên şêx û melan, Min her xwe avêtiye bextê stranan, dengekî efsûnî ketiye guhê min. Bi xeml û rewş e, şêrîn û xweş e zimanê kurdî. Bi xweş awaz e, letîf û naz e zimanê kurdî. Dil li min fire bûye, li gel min e Feqîhê Teyran. Ey dilberê, tu menale, Feqîhê Teyran êdî kal e. Diçim cem Baba Tahirê Uryan, dipirsim dilber kî ye? Ku dil dilber belê xwe dilber kî ye? Eger dilber dil belê navê dil çi ye? Ez dil û dilber tevlî hev dibînim, nizanim ku dil kî ye, dilber kî ye. Tê li hewara min Ehmedê Xanî da destê min nûbarek got Kurdê çavbelek, hey Kurdê çavbelek serê xwe rake ji xewê, dil û dilber ziman e. Erê. Erê mamostayên mezin, erê hostayên evîna avî dilê min, êdî ez jî wateya vê stranê dizanim. Dil û dilber ziman e, jîn û jiyan ziman e, evîn ziman e, yar ziman e, dayik ziman e, dayik ziman e, dayik ziman e. Saeta te xweş be. Çavê min î xembarê min. Rastî ez dixwazim tiştekî li vir ji temaşervan te re bibêjim. Helbest bi nivîsandinê hinkî hewlêdana Te jî hebû yanî ez çawa bibêjim me. Belê. Hinkî cara mirov dinivîsîne lê mirov gelo divê ev dive helbest, ev dişobe helbesta ku ez vî dengê te gudarî dikim bi dengê te ez dibêjim ez ê helbestê binivîsînim. Saet xweş. Tu binivîsî ez ê bixwînim. Spas. Xwendina helbestê helbet tiştekî tiyatral e, tiştekî ser dike wekî hîtabî ye. Nivîsandin tiştekî de yani ez xwe di qada nivîsandina şiîrê de ya helbestê de kêm dibînim. Pirtûka min a yekemîn tu dizanî Bi navê Êş û Evîn a min jî wekî ew wekî pirtûkekî min ê şiîrê cihê ye. Ez car bi car xwe lê dikim bela dinivîsînim lê bêtir karê min xwendina helbestê ye. Seheta te her bixwîne. Tu çavê min î. Spas dikim. Xembarê bira destê te de tiştek heye tu niha amadekariya çi dikî? Destê min de ana romanekê ez pêr eleqedar dibim. Bi rastî wekî veşarî yani ez naxwazim. Çîrokekî bila veşarî. Çîrokekî veşarî ve ez naxwazim parve bikim lê wekî ku hinekî dizanî li gorî ev bi pêvajo jî hinkî me merû nikare bi vê pêvajoyê ve hinkî di derxe pêş gel. Gelek hevalên me ku bi berhemê wan albûm dibin, pirtûk dibin, tu dinihêrî ji ber vê pêvajoyê, ji ber vê zordariya sîstemê nikarin derxin pêş gel. Em divên înşallah di rojê azad de em wan berhemên xwe jî dê derxin pêş gel. Xebatê me yek wisa ye. Em ê li bendê bin. Em ê li bendê bin. Belê kerem ke. Yanî di wî hêlê hêlê de em dixwazin di rojê pêş de em çi bikin em ji bo gelê xwe ji bo zimanê xwe divê em berhem Lazim e. Erka me ew e. Yanî ew kurdên ew kesên ku em bêjin piçekî xwe nas dikin çanda xwe kurd kelepûra xwe em bêjin xebatê xwe miletê xwe zarokê xwe em bêjin kanî rûbar çiya û welatê xwe nas dikin Erka me ye, lazim e em bikin. Yanî heke em nekin ew ê dîrok naletê li me bibarîne. Bi rastî jî ew ê naletê li me bibarîne. Ji ber ku ên berî me, bavpîrên me yên ku vê vê çandê anîn îro ji binê axê derxistin anîn vê derê. Lazim e em jî wan derxistiye ser rûyê erdê. Lazim e em jî ser rûyê erdê bilind bikin. Bilind bikin ciyê ku lazim e lê be, ew ciyê ku layiq e lê be. Ciyê ku layiq e lê ye ne ev e. Bi rastî jî edebiyata kurdî ne ev e, romana kurdî ne ev e, şiîra kurdî, muzîka kurdî layiqê ciyê ku vêga lê ne nîne. Ciyê wî herî bilind e. Divê em bilind bikin. Rast e, rast e. Niha di vir de jî min dixwaze viya jî bêje bi rastî îro tu dinihêrî ku wekî ku te jî got ku îro peyvek hinda dibe Pirtûkek hinda dibe, pirtûkek hinda dibe, çîrokek hinda dibe, çîrokek hinda dibe ji civakê bêdengî tê civakê. Gelek tişt kêm dibe wisa ye. Ji bo wê wê yekê ev ez disa te dubare spasiyê xwe ji te re bi birê dikim. Ji ber xebatê te bi vî rengî kesê ku hindik be jî bi vî karî re destê xwe dadavêkê tu divê ka werin wan di derxê pêş gel. Spasiya te, spasiya Netew TV'ê dikim dubare. Yanî xebatê bi vî rengî baş, xurt Netew TV Kurdname derxe pêş gel em kêfxweş dibin yanî di wî alî de. Em jî dixwazin hêcar hêcar yanî di vî karî de dest bavin. Kîngê te got kerem ke mala te ser çavê min re tê. Te ji me re çi bixwînî? Ka em destê xwe tûrik de çi dertê? Kerem ke. Belê. Navê pirtûka wî Şevbar e, çima ji me re Şevbar naxwîne? Şeira Şevbar bixwîne. Şevbar hinkî dirêj e. Dirêj be jî bila. Pirtûka ji pirtûka Şevbar şeira Şevbar bixwîne ji me re. Tamam. Te were meydanê. Tamam. Meşa baranê ye nehatina xema zarokên ji dayikê nebûyî ya ku tu li bendê yî. Şevbar, gula destê evîndar e, kenê jîndar e. Dolopek ava dilê bi agirê har e. Şevbar, jiyan e lê bê nîşan e. Bi sotin e lê bê gotin e. Her reng e lê bê deng e. War e lê bê bihar e. Şevbar, şevîn e, hêlîn e, zar e, sar e, xemek bê dem e, welatekî bê çem e. Şevbar, baske, keske, dayne, dayike, sitare, heware, dergûşe, ware, şevbar. Roj û heyv e, ar û av e, tîn û tav e, dest û çav e, şevbar. Destê Yezdan e, dermanê Loqman e, welatê bavpîran e, şîrê dayikan e, şevbar. Şûr e, kûr e, dûr e, hûr e, vîn û dad e, Text û bext e şevbar. Ken û evîn e, pend û mizgîn e. Dosta dil e lê dil bi kul e. Şevên dirêj, rojên êşbar, biharên har, havînên tamsar, salên dijwar, ez li benda te bûm, tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî. Çend şer, çend tofan qewimîn li ser vê xakê, çend qiral, çend melîk ji textê xwe ketin, çend mirov ji canê xwe bûn, çend zarok ji dayik bûn, ez li benda te bûm. Çend evîn, çend xiyanet, çend cejn, çend hilberîn, çend govend, çend veqetandin, çend hevgihîştin pêk hatin, ez li benda te bûm. Tehtê pira Kemûkê hê nehatibû danîn. Çerçî hê nefetisîbû, 12 lawên bat hê ji dayik nebûbûn, hê mîr li pişta hespê Kumeyt daneketibû deşta Xezaliyê, ez li benda te bûm. Hê ne berê siwarê xaçperestan, hê ne sewa oldaran, hê ne edaleta kurê Xetîb, hê ne siya Sûrê Serdar Xalid daneketibû li ser welatê min meya Farqîn, ez li benda te bûm. Hê heft taxên bendê aramî olan dida, hê şîn neketibû rûyê kal û pîra, hê çavên jinan bi girî nehatibû şûştin, hê hê ji ber mirina ciwan bûkan xêliyên reş girê nedabûn. Hê hê ewrên reş daneketibûn li ser lîstkê zarokan, ez li benda te bûm. Hê li qada şer, hê li qada şer cendekên leşkeran nediriziyan, hê Zerdeşt daneketibû şopa lêgerînê, hê ji heft peyamnêran re peyam ji esbanan nehatibû, ez li benda te bûm. Hê min nezanî tu kî, hê min te na nenasîbû, hê min te nedîtibû, wekî ku hezar sal e ez te nas dikim, bi hesret li benda te bûm, wek bi têgihîştina te ruhê min azad bibe, evîna min, aramiya min, şevbara min. Ez li benda te bûm, tu xêr hatî. Dengê te dilê te Çavê min î. Bi rastî dil dil dilê meriv azad be dema ku meriv Zor. bi helbestê vî rengî gudarî dike. Zor spas. Mala te hezar carî ava be. Xembarê bira ser çavê min ser serê min re hatî. Ser gilave. Ez gelek şad bûm ku tu bûyî mêvanê min. Her were. Dostê min ê hêja. Xembar Farqîn. Tiştekî dawî ku tu bixwazî bibêjî ez dikarim bigirim. Bi rastî wakî em her dixwazin ser helbestê vî rengî vî dengî em li te gudarî bikin. Zor zor spasê xwe ji ji temaşervanê te re ji kesê ku bi vî derfetê dan me ji hemiya re dikin. Mala te hezar car ava be. Tu binivîse ez ê bixwînim. Spas dikim. Ser serê min hatî. Belê temaşevanên hêja, heval û hogirên ezîz û xoşewîst, Xembar Farqîn mêvanê Kurdnameya Keremo bû, mêvanê Netew TV bû. Dubare dibêjim ser çavê min ser serê min re hat ez gelek şad bûm bernameyekî tije şiêr gelek gelek xweş bû bi ji pirtûka wî ya şevbarê me bi we re parve kir. Bernameya me ya vê hefteyê jî Kurdnameya Keremo ya vê hefteyê jî li vê derê qediya heta hefteyeke din ez dibêjim bimînin di xêr û xweşiyê de. Lê wekî hemû bernameyê xwe dibêjim bi kurdî bixwin, bi kurdî vexwin, bi kurdî rabin, bi kurdî rûnin, bi kurdî herin, bi kurdî werin, bi kurdî bixwînin, bi kurdî binivîsin, bi kurdî bisitrên lê ya herî muhîm bi kurdî bikenin. Bimînin xêr û xweşiyê de.